Wekî her kes dizane ku bîranîna hunermendê Nemir Mihemed Şêxo ye ku îro jî 33 sal di ser gorayî derbas dibin derbasî 34 sala dibe. Em vê rojê jî bîr tînin û em wî jî bîr tînin û em dîs dibêjin sersaxî ji bo malbata Mihemed Şêxo. Vê demê de û di vê mijarê de me xwest balê bikişînin ser stranên hunermend Mihemed Şêxo û kesên ku bêtirî xwe xwe bi stranê hunerî ê aliyê hunermend Mihemed Şêxo girê daye û hezkirina wan ji van stranan re û çima bêtirî xwe pê ve. Em ê li ser vê bêtir nas bikin. Hunermend Ebdulbaqî Ebdullah Şêx Mihemed tê naskirin bi bavê ciwan û him jî navê hunerî Mêrxan e. Em anha jî guhdarê me em ji mêvanê xwe re dibêjin dema te xweş be û siba te bi xêr be. Siba te jî bi xêr, gelek spas ji bo vexwendina we, sersaxiyê ji malbata hunermend Mihemed Şêx wir dixwazim, sersaxiyê ji miletê Kurd dixwazim, silav û rêz jî bo we kişand. Yanî em bêjin bavê ciwan an jî em bêjin hunermend Mîrxan. Em karin her du ciya bi kar bînin. Her du kar jî bêjin bes bêtir xelk miraz dikin bavê ciwan. Bavê ciwan. Ser çava bavê ciwan em em jî yanî wekî tu jî zanî ku îro jî 33 sal li ser gora hunermend Mihemed Şêxor derbas. Destpêkê tu ji bo wê çi dibêjin? Destpêkê dê wek me got sersaxiyê ji miletê Kurd dixwazin, sersaxiyê ji malbata wî dixwazin. Bi rastî yanî em çi bêjin di derheqê vî hunermendî de em nikarin li gor kedagê çand em vegerînin. Lê car di jî baş e yanî saziyê me, televîzyonê me, xelkê me keda wî ji bîr nekirin bi rastî. Û wek dibê Îro jî va em bûne mêvandar we bîranî eveya ciyê kêfxweşiya min e bi rastî. Gava ge ez têm rojên wek êm bi xwe yanî hunermend Mihemed Şêxo her gav û her dem di bîra min de ye. Ne ku roja koçkiriyê ji bîra min çûyê. Yanî her gav di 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 mejiyê min de yî. Ji ber min bi xwe wî dîtibû ha. Ez sala 1989 de ez sala ewil bûm ya ez sala dua bûm. 88 89 de e. Li Qamişlo mesafxaz dixwend. Ez wilo ez sefê derketim, ez wilo jî zû derketim za çima. Min dî bavê felek ji wir tê. Rabû sekinîm. Bendayî Sala ku koça xwe bar kir. Ay nefsa wê salê de bû. E. Belê. Wala wilo min silav lê kir û wek bêxêr hatin tê da û bi rastî wî jî yanî bi dilekî germ pêşwaziya min kir, siqbala min kir. Yanî ne wek kesê meselen tey hinekan navdar dibin. Li her kesî ve nagirin ya tu silavê li wan dikir silavek wilo sar û cemidî li ver na ne wilo bû. Yani pir Dilekî fire. Bi coş û wilo wek bê destê min girt û destê min hejan û pirsî jî got got Sefxas li vê dekê hûn tilabin talibê min got got gelek hatin fesil kirin min got 60 ew wilo serê xwe heja Te wê çaxê gelek tilav ne behsî bûn jî û wek dibê Kurd bûn. Bi sebeba wilo gelek fesil kirin. Xeta el Ji ber ku zimanê Kurdî bû him jî Kurd bûn yanî xeta bin navê wan. Yanî ew bi êşa miletê xwe dihisiya. Hunermend bi xwe ya wek dibêjin neynika civatê ne. Bi rastî ew Dikaribê neynika herî mezin bo a civata Kurdî. Ji ber bi êş û azarê miletê xwe dihisiya û û însanekî welatparêz bû û gelek zehmetî kişand. Yanî em naxwazin wek bê em têkevin Kurd wek bê jiyana wî çîk em dixwazin ge em stranê wî jî bêjin. Belê wek te got yanî hunermend Mihemed Şêxo tê naskirin bi bavê Felek. Yanî te got me ew dî Lê pişt re em ê behs bikin di çawa meselen bandoriya wê dîtina han çi qês li ser te hat meşandin an jî hat kirin. Em ê behsa wê bikin. Lê te qala û te behsa strana kir te got stranê jî min bin. Ji xwe wê îro giştî hûn stranê hunermend Mihemed Şêxo bin. Destpêkê te çi stranê bêje? Xwedê em ê wilo mewalek wî bêjin pîrê xem civîn. Belê stranê wî pir bûn. Gelek stranê wî hebûn Nisrînê Em bêjin gava ez mirim ji xwe strana wî gava ez mirim gelekî nav û deng da. Yani him stranê Mihemed Şêxo giştî nav dan lê ewa ya a gava ez mirim bi xwe yani heyanî anha ji gelek bi kar tînin. Te kîjan hazir kir te kîjan ê bêj? Ez ê pîrê xemcivîn bêjim û dûr jî em ê. Em ê Gava ez mirim. Gava ez mirim. Li dil vebûne sed birîn ji ber evîna şûxa şêrîn. Ez bûme pîrê xem civîn. Bêj çûme Sûcê min vî. Lê dil vebûn nesed birîn ber evîna Şoxa şirîn bilbil civan gulê. Evîna te Ez pîr kirêm. Bê car û hem bê bîr kirêm. Bê çar kirêm. Xembar kirim şaş û nezan û jar kirim bilbil civanê gulê bê te û bavê ciwan. Dilê xemgîn kir êş û can. Agir berda hina vucan Ey zalimê bê bawerim Hey zalimê Bê bawerê ma kanî pey ma naberê Bilbil civanê gulê ye. Gelekî spas û dengê te jî her dem hebe bavê ciwan bavê ciwan te diteebî. Ne ne ez ne teebî ne. Belê. Bavê ciwan ev strana ya yanî em nabêjin em behsa yê bikin lê te çima xwest destpêkê tu vê stranê bêj? Bi rastî stranî yanî ez ji gişa hez dikim. Yani ev strana wî wilo anka wilo bok bê bala min kişand. Em got me vê bî. Belê. Bavê ciwan peyamên ji me re hatine. Bavê Hesen ji Amûdê ye. Silavê xwe ji me re dişîne û dibêje rehme li gora hunermend Mihemed Gelek Şêxo be. silava dike mamoste Yusuf Ebû Hesen silavê min jêr hene. Bavê Hesen wî nas dikin. Hey? Ji me re tim dibêje ez bavê Hesen im. Navê wî Walla esasî. Bavê Hesen hevalekî min heyî Bavê Hesenê. Kîjan Bavê Hesen bê ser sera û ser çava gelekî bi Belê, xêr. Cîhan jî ji Qamişlo silavê xwe ji me re dişîne û gotinên pir xweş ji me re şandine û Silavê dibêje ji wê silavê jî min ji we re hene, jî hene. spas dikim. Û yek ji Swêd e lê ew bi xwe ji bajarê Amûdê ye. Kî Ferîdo e? Navê wê Perwîn e, hevalek jin e. Perwîn, hevala Perwîn gelekî bi xêr ser sera û ser çava. Ew jî dibêje silavê min ji we re hene û sibeha we bi xêr be. Ser çava nas dikim. Perwîn te nas kir Perwîn bi xwe ji bajarê Amûdê ye lê dilê wê jî gelekî bi ser bajarê Amûdê ve ye. Her sibe ji me re dîmenên ji Swêd dişîne û timî jî li me guhdar e di riya înternetê re. Facebookê ser çava ehl û sera wê nas dikim silavê min jê re hene. Bavê ciwan berî anha min pirsek kir min got em bihêlin piştî stranê. Yanî dema dîtina te bi hunermend Mihemed Şêxo re bavê Felek bandoriya wê çi xwest li ser te hat kirin? Bi rastî yanî gava ku ew dî û wek bê vê rengî pêşwaziya min kir pir kêfa min hat û pir ez kêfxweş bûm. Bi rastî yanî berê min çiqasî jê hez dikir hezkirina min hîn Bêtir bû. Hîn bêtir bû bi rastî. Yanî bandora wî li ser te hat. Berê hewû wek te got yanî kêfa min gelek jêr hat. Bes lê di çawayî dema ku yanî yek yekî bibîne ê ku kêfa wî jêr tê. Axaftinê wî, sekna wî, gotinê wî bandor li mirovan tê kirin. Ev jî yanî mesela bêtirî xwe tiştê ku te jê girt di wê dîtina han de. Mesela dîtinek ne pir dirêj bû lê kurt bû. Ew tiştê ku te jê girt bêtirî xwe çi bû? Wellahî bine yanî çiro bû yanî însan tey gava yekî nas dike mesela bêk tu wî bibînî. Yanî gelek hene hunermend em wan bi nav nakin bê belkî yanî gava ketin wek bê wilo ketin wek bê mecalê şöhretê yanî belkî silava merov serê zimana vegirîn yani êwî ev tawa Xwe rêz û hurmeta me ji hemû hunermenda jî heye. Rast yani belkî em ne her çet bi hunermend bijî. Belkî însanekî adî bi yani feqîr bi perî çê bibin siyayî çê bibin. Te nas kir yani ew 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 ji xeynî hunerawî Mihemed Şêxo însan bû. Yani mala wî wek bê dilê wî dirî ji hemû kesî re vekirî. Ji xwe kesayetek belê wek te got yanî ji xwe kesayetek bi feqîrtî jiyan kir. Ew ya ji yek ji wê alî em balê Yani mixabin gava ji Îranê vegiriya. Bi rastî zanê ez dixwazim vê tiştî bêjim belkî gelek guhdar nizanin yanî hevjîna wî Nisrîn bi rastî yanî anka wek bê jiyana hunermend Mihemed Şêxo em nas dikin yanî wek bê çar mihetê esasî hene wek bê Sûrî, Libnan, Iraq û Îran. Em ê ji Îranê dest pê bikin wê wir bên. Ji te bêjim di heftê û hefta de Teyîd piştî ji Iraqê çû sewreş kes çû kamp navê bajarekî e kamp kawîs kamp kamp navê wilo hebkî zehmet e. Li wê dikê hunermend Mihemed Şêxo çû wê dikê. Îca berî her wê de ez te qala wî bikim bê çilo çû. Ev Nisrîn hevjîna wî ca felek. Ji xwe stranek wî jî li ser heye. Xwe silavê min ca felek bi taybet re hene û Silavê me jî re. Brûsk û Brahîm rê ji malbata wan tevayî vana giş ez wan nas dikim silavê min ji wan hene. Muqabela ku heyî îca ew diştexile dilbixwîn muqabele pêrkirî dibê çi ew sefa niha bû dibê rokê ez ev ca felek dibêje dibê ez rokê ez xew min xewnek dî Dibê wek ez derdiketim daristanekê yanî hedîqakê got min dî basek wilo kes kevê wek wek bê mikrobas. Dibê min dî şexsek jê daket. Teqim lê qemîsê spî gerefêt got hat got got bi destê min girt û got min xist basê sorê. Got bi rastî ez tirsiyam got ji tirsa wek got min got qey yanî wek ne wek xewnê got got Tirsiyam got rabû min ja xwe got hocam got got keçika min belkî mesen xewnê ya mesen tirsiyayî ya te te filmek oksîkê Yani xwest gobalê nekişîne ser gelekî. Em wek bî em dirêj nakin. Dibê meelmê me ê derza olî yanî terbiye îslamiyê em dibêjin. Dibê meelmê me ji Isfahan bû nexweş ket çû îcazak danê. Dibê piştî wê isbuekê Muhammed Şêxo tey di zimanê erebî di gelekî jêhatî bû. Ew hat bû meelmê diyanê terbiye îslamiyê. Dibê min dî carkê ew û Emîn Sirum û midîr derbas bû got ew şexs got rasen wilo got bala min kişand. Ew şexsê ku min xew dîtî bahat. Subhanallah. Û ême jî yanî got di wê sefê de got dora em 45 talîbenê got ji wan tenê got ez kurd im. Ji wan tenê ez kurd im. Got min dî hat got ez ji tavla pêşin got hewlo kir got ji min got tu kurd î. Got ji min got ji min got ha got got tu kurd î got min got e. Elmuhim piştî wê îca Ewî xortek nas dikir di bengê de bû tevî weda maaşê xwe neste navî Elî bû. Ewaya wek bê têkilî wî û hunermend Mihemed Şêxo bi hevdûr hebûn çû cem wan. Cavî Elî hevalê hunermend dibê Mihemed ma tu li vê dekê tu xort î ewla emrê te yî çima tu ji xwe nazewicî? Yani wek dibê van malikek heyî cavê dibê bavê wê jî Pêşmergê ê Qadî Mihemed ê Cumhuriya Mehabad ew jî hatî wê dikê. Tey tu wê şexê bi soranî diştexilîn, bavê Ferg jî bi soranî diştexilî. Îca dibê dibê ew jî nizane Eynî keçikê yanî. Ev ê pêşmerge ê ca Elî jêr qal dike nizane ew jî nizane dibê Dibê ji min re gotin dibê wela va mesela wek te dibê xwazgîniyê te bên wilo û min jî nizanîbû ku hevala min jî cem bû medresê xwe çêdikir û min dî carekê Mihemed Şêxo û cîranê me wan got got dera ev ma Derbasî malê. nas dikin e bi rastî got got yanî ez faciîm e abû got hevala min çû malê got hevala min çû malê got bil'adê got ê me edatê me çi ne got tê berî çaya qehwe çêkin Û em radijin wek tey dixin çikekê wek sifrîkê wek wek evê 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 fêkî û go tey me anî cibû em û hîna em me nanî bû go go sêvek jê ket go wilo go subhana go sêv zîvirî go hacim Mihemed Şewger sekinî. Yani nasîb bû. Go rahiştê go go fa go wala zê vê sêvê bixwim. Ya go nasîb bû lo çê bû. Ji xwe silavê me dîsî jêr hene. Dixak hişter ki tişkî dibêjim bi rastî go eyn ew basa gimit xew dîtibû go fi'len bi wê basê û em eyn ketin wê basê. Erê wala. Yani xewnayê bi cîhat. Xewnayê bi cîhat. Belê. Bavê ciwan em li stranek du guhdar bikin ez ê tişkî bêjim berî anha me wal go em anha a Nisrînê bêjin. A li ser demê min tu dîtî Nisrîn. Em wê bêjin. Ya timî ez ez dixwazim tişna bêjim. Ê ka tê bêj. Yani berê carek di stûdyo gotî ez dixwazim tişna ez bêjim gimine gotinê. Te çi bêj? Ay lê gulê me bêjim. Aile gule gulamine Şêrîn al ber dilê min ê Ez gulê nadim malê dinê Ez ser gulê têm kuştinê Ez gul nadim malê dinê We ser gulê têm kuştinê. Gulê kesk û sor û zere nîşana alê li sere. A gulê kesk û sor û zere. Nîşana alê li ser e Êdî reng spî gewher e Şêrîn û peymana min e Êdî reng spî gewher e Şêrîn û peymana min e. Rengê te pir delalî bilbil ser te dinalî Rengê te pir delalî bilbil ser te dinalî Ez te nebînim bi vî halî Amac û kedera min e. Ez te nebînim bi vî halî Amac û kedera min e. Xwedê ez pismamê te me bêsûn pesindarê te me Xwedê ez pismamê te me bêsûn pesindarê te me Ez ser ceng û hawarê te me Qelenê te ji xwîna min ê Ez ser ceng û hawarê te me Qelenê te ji xwîna min ê. Zordar dibê ez gul nadim ez ê zend û benda badim Zordar dibê ez gul nadim ez ê zend û benda badim Ez ê li kelh û sera radim Azad bi şoreşa min ê Ez ê li kel û sera radim Azad bi şoreşa min ê Aylê gulê gula min ê Şêrîn al ber dilê min ê Ez gulê nadim malê dinê We ser gulê tên kuştinê. Gelekî spas û carek dî em dibêjin dengê te her hebe ji xwe dema ku mere balê bikişîne ser stranên ê hunermendên ku koça xwe bar kirine an jî hunermendên ku herdem dibîre her kesê de nû heyanî roja îro jî stranê ku gelek em bêjin aliyê radyo û televîzyonê wekî derdixin û ji xwe em bêjin di îro de heme Kes wê bîr tîne taybet îzahe em bêjin televîzyon û radyo wekî de bilî malbatayê ji xwe her kes xwe malbatayê dibîne wî bi bîr tîne. Yanî çi qasî bal bê kişandin li ser stranên hunermendên kevin yanî hunermend mere jî di riya xwe re yanî him hunermend û him em bêjin ragihandin û him helbestvan û her wekî de got tim balê bikişînin ser van hunermenda tu carî nayê jibîrkirin jî. Yanî ev jî erkek li ser milê we yî. Ez vê dixwazim bêjim. Ez dixwazim wek vê saeta te xweş ser vê pirsê. Ev xwe yanî hunermend wek Muhammed Şêxo, Seîd Yûsif, Aram Dîkran evê evê wek dibê evana stûna hunera Kurd in. Stûn in. Yanî anka ev ev hunermend û helbestvan bi rastî êk çanda Kurdî parastin. Ji ber bine anka Kurd miletekî wek bê perîşan e. Newlo yî. Ev miletê perîşan yanî yanî dikaribe folklorê Kurdî ne ji hunermenda ve hatibû talankirin. Ji ber folklorê Kurdî çanda Kurdî çandek pir zengîn e Eryana. Te rast kir çandek pir zengîn e di Rojhilata Navîn de. Ji ber xwediyê vê axê ne, xwediyê vê erdê ne û bi hezarê sala ser axa xwe û erda xwe mane, xwedî çandek pir zengîn in. Îca gava ev hunermendê wek wek. Gerabêtî Xaço, wek Şakiro, wek Mihemed Arif Cizrawî, Tehsîn Taha, ez te re bêjim Kawîs Axa. Hunermendên kev yanî. Hunermendên kev ji ber ku çand çilo hat parastin bi strana yanî gava stran we şexê çilo bû li civata dihat gotin li oda dihat gotin êvarê şevhêk yekî ciyekî ezber dikir. Yani ne yekî yekî digirt yani. Yekî yekî digirt wek anka mesela diştexil wek anka mesela cere te gevat secinî nû tê gotin weşexe jî yani qesd pê çi nû nedihat pêlîstin nedihat herfandin wek dihat gotin derdiket. Ê yekî yekî digirt yekî yekî girt heta wek bê roja îro. Çi helbestvan û çi hunermend yanî mixabin berê digotin fiyal tembûrê dixê yanî bi çavekî biçûk li kesê hunermend dinerîn. Ew hunermendaya karek kirî hemberî şoreşayî. Hemberî şoreşa yanî ne kêmî şoreşayî ew kesê çi kirî. Û bi rastî wek Şivan Perwer, Rehmetî Seîd Yûsif, Nizamdîn Arîc, Ez te bêm evana yanî stûnên ji stûna hunera kurdî ne. Wek wek bê Hemed Şêxo ew bi xwe stîlek xas bi xwe çêkir. Û bi rastî ewî bi xwe şoreşek çêkir. Hemed Şêxo bi xwe şoreşek çêkir. Ji ber yanî berî her tiştî dikare wek bê dengê wî xweş, saza wî xweş, welatparêziya wî, girêdana wî bi welatê wî, bi axa wî vî te nas kir. Û zilm û zora li ser wî hat bêtir yanî ew zilma gi xwar û çiqasî dixwestin gi gi rejîm gi gi dev ji vê karî berdê yanî wek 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 mersela wek mersela pêxember aleyhî selatu weselam tê gava gi wek dibê wek dibê cehilîn jêr go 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 dev jê ber go lew wada'tu l-qemera fî el-şemse fî yemînî wel-qemera fî yesarî Ez dev ji vê dawê berdim wî jî. Yanî taban wek dibê bera godar qusûrê efû bikin yanî ez teşbîha wî a pêxember na ne yanî yanî mînak yanî em karin bêjin. Yanî ser îrada însan. Gava îrada îrada te hebe tê bigê mexseda xwe bi rastî piştî çû jî yanî di jiyana wî di mixabin miletê Kurd Yani hemeşe û geleka cimir gotî yani bişwa firnê gerek ser ser dora xwe nesekiniye. Yani gerek ew xwe nefsayî gelekî ezîz bû. Werqa ji bavê xwe nedixwest. Ewil û nan û av bixwaraya ji keskê nedigot. Nefsayî ezîz bû ne ê pera bû. û wê bimînê yani di dilê her kesî her kesî di birasî. Em li stranek di guhdar bikin. Em ê ji yekê û hefkî xweş bêjin ber dilê min pir şêrînî. Em lê guhdar bikin û di pişt jî ji xwe stranek Ber dilê min pir şêrîn e Hewa kulîlka vêl mubîn e Ber dilê min pir şêrîn e Hewa kulîlka vêl mubîn e Dilê min bûye bevîn e Tê te min gaz û qêrîn e Dilê min bûye bevîn e Tê te min gaz û qêrîne Hela were şêrînê derman kevê birînê Hela were şêrînê derman kevê birînê. Piştî her du çavê belek Min hez nekirîna kesek Piştî her du çavê belek Min hez nekirîna kesek Belkî me vegeri felek Her du dila dîsa bikek. Miradime bciwerê şadila bêtirê Miradime bciwerê şadila bêtirê. Kengîl me bê dem û dewran Vegeril me rojê ciwan Kengîl me bê dem û dewran Vegeril me rojê ciwan Bê me cejna herdu dilan Bê me dîna gul û baxan Bê me cejna herdu dilan Bê me dîna gul û baxan Hela were şêrînê dermekevê birînê Hela were şêrînê dermekevê birînê Xwe stran dirêj yanî bes meriv wek bê stran wilo wek bê muqtetefat anê. Belê. Stran gelekî xweş bû û wek te got tê stranek hevekî herekî û kêfê me reke derbas kir. Yanî stranê hunermend Mihemed Şêxo çi stran be ew bi xwe stranê wî gelekî xweş in û heyanî anha ez yek ji wan kesên ku gelekî ji hunermend ji stranê hunermend Mihemed Şêxo hez dike. Yanî ez ne ji wan kesên ku ew dîtine ji ber ku dema ku koça xwe var kir di wê çaxê de emrê min yek salî bû. Lê di wê demê de yanî ev fêrbûna ku ez ji stranê fêr bûm an jî kêfa min jêr hat, evaya ji bandora malbatê an jî dayik û bav li ser me re heye. Di vî alî de kêfa min jêr hat. Herî dawî bavê ciwan yanî ji xwe dema me jî ne pir dimîne lê tenê çend em bêjin nîv saet bêtir nîv saetê me re bû. Em di dawî dixwast çi bêjin berî ku min strana dawî jî bêjin. Ez bawer im mewalek ji te hatibû xwestin a gava ez mirim. Eywa belê belê erê. Di herî dawî tu dixwast çi bêjin meselen em karin bêjin ji bo Xwedê ma em em çi bêjin em wek te got em kêm dibêjin car de jî spasiya îzaa orkêj dikim wek bê kontrol ê kontrolê kesê gilma guhdarî dikin. Spasiya we dikim. Belê. Strana herî dawî wê çi bi? Deqê me çi xwest mane? Yani çend deqe li pêşiya me mane? Ma tu gava ez mirim em karim bêjin. Gava ez mirim em karim bêjin. Tu xwast dikar di duwa jî li ser hev bêjin. Ne mişkilî em ê Gava ez mirêm Gelî zindiyam Min ev şêrê Wekû hemiya Gorêd min çêkên Bin siya çiyam Kêlêd min çêkên. Ji dikeziya hemî adara hemî adara hûn min ê şiyar kin. Dabik mişînî Dabik mişînî. Bo me hemiya. Ez çûme nav bexçê gula zanim ku min berdaye rê. Ez çûme nav bexçê gula zanim ku min berdaye rê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Guhdarê dengê bilbilan ez xweş dizanim vê sirê. Ev reng û deng û av û dar vê kir li min xweş kir buhar. Ev reng û deng û av û dar vê kir li min xweş kir buhar. Anîne ber çavê min yar ket me xeyala dilberê. Anîne ber çavê min yar ket me xeyala dilberê. Derket ji nav bircê meşî ava çema qet naxweşî. Derket ji nav bircê meşî ava çema qet naxweşî. Sorgul ji ber serma weşîn ez dame ber yek awirê. Sorgul ji ber serma weşîn ez dame ber yek awirê. Gelekî spas bavê ciwan got tu bi me re bû di vê mijarê de. Ez jî spasiya we dikim, rehma Xwedê lê bê, serê malbata wî sax bê, serê miletê Kurd sax be, ser çav.